مراسیما پیشوازیکرنا جنازه لیکولینر و نویسکار کرد منظور جمع کو لآلمانیای کوچا داوی کر. منظور جمع کو دو هفته و 7 سالیا خوده لبرلینه آلمانیای جبر نخوشیا پنجه شیره daha derman kirin koça davi kir. Piştî merasîma li cemxaneya Berlînê ji bo ku bê veşartin cenazeyê wî anîn gundê şeterê yê navçeya Xorxolê ya ser bi Çewligê. Birayê Munzur Cem Hasan Baysûler anî ziman ku Munzur li gel zimanzanî û nivîskariya xwe mirovekî pir baş bû. Zor murdemide zonaovi, araştırmacı efendim yazar çevirmen komple bir ev gibi murdemi ey mesela deyme xrabiye ne vastı çeka ne vastı çeka değil daima kalama değil Li malbat û heskiriyên wî rêveber û endamên partiyên wek PAK, PSK, Hakpar, HDP û tevgeriyên Kurdistanî jî beşdarî merasîma cenazeyê bûn. Munzur Cem jiyana xwe 5 salî ji bo gelê Kurd û Kurdistan û zimanê xwe da. Mühimtirin çi ye em gerekî xwedî ev tişta derkevin. Eger em tiştî wisa bikin Munzur Cem ez bawer dikim erdê da jî ciyê xwe da jî rehat raze. Munzur xebatkarekî Kurd û Kurdistanê bû. Rewşenbîr bû, civaknas bû, zimanzana bû. Lê li welatê bindest, welatê milletê bê dewlet ev rewşenbîr jî mecbûr dibînin bi siyasetê jî eleqedar dibe. Eva 47 sala em wî nas dikî di nava siyasetê da xizmetekî gelê bilind kir. Ne tenê siyaset li warê çanda Kurdî da ji bo Kurd û Kurdistanê bo gelê Kurd gelê xizmetê hev baş kir. Lêkolîner û nivîskarê Kurd Munzur Cem bi navê xwe din Hüseyin Beysûlen piştî duayên bi Kurdî ber bi goristana malbatê ya li gundê şeterê yê Çewliga Bakurê Kurdistanê hate birin. منظور جم سال 1945 li Çewligê ji dayîk bûye. Di temenê 10 saliyê de dest bi dibistana seretayî kir. Dibistana navîn li navçeya Nazîmiye ya Dêrsimê xwend di kovara Rêya Azadî û rojnameya Roja Welat de nivîsandiye bi kurmancî û zazakî di nivîsand. 12 îlona sala 8 biryara girtina wî hate derxistin ji ber biryara girtinê berê xweda Ewropa li Swêdê bicî bû. Çend pirtûk nivîsandine lê kolînên berfereh kirine li ser çand, aborî û siyasetê gotar nivîsandine yek ji damezrênerên pena Kurd bû heftê û 7 saliya xwe de li Berlînê koça dawî kir.